Ev der gundê Qetmê yê girêdayê navçeya Şeran li Efrînê ye. Xelkê wê bi ked û xebata xwe jiyana xwe ya rojane derbas dikin. Qetmê jî mîna tevahiya gundên din yên Efrînê li Rojavayê Kurdistanê di bin kontrola Yekîneyên Parastina Gel de ye. Gelekî nêzîkî devera Ezazê ye. Lewra gelek caran top bi ser vî gundî de dibarin. Ev hot qezîfeyê sil ev hot husebî. Û derê jî dîkon hewar niko jî tesiyê gende xiyon tê. Heta ew kirin min got qiçiko dero giyo têkin hundir. Veşêr kin du sê deqe neçî ol bi derê ket. Hebo yek jê derbas bî. Poşê qiçik giyo heta tu min qiçik gî derxistin îçêndir jî bêlîye çû. Belûr gî şikîne, com gî şikîye û dê wê de jî şikîne. Min dî yek hewşê malê cîranê me ket. Cîran derk derk saz derket do ki do ker wan seke min ca ke pêşî qapî Hemedî got teraq li çavê min ket ox kulxan ser min ket derbekê. Ev topên gojaliyê çekdarên îslamî û yên opozisyona Sûriyê ji Ezazê bi ser gundê Qetmê yê Efrînê têne avêtin, metirsiyê li ser jiyana gundiyên Kurd çêdike. Heya niha jî û bi tenê di van çend rojan de nêzîkî 15 welatiyên sivîl birîndar bûne. Niha birîndara me hene û di dijî me xeter ne. Tabî Cebhet Nasro, Cebhet Nasro davê me û Ehrar Şam davê ne me. Tabî çi zembî vî miletî ye? Yanî em însanî medenî ne. Em li malê xwe ne li karî xwe ne. Ti zembî me tune. Yanî heta ev derbna hatin li me ketin, kes nêzîk me nebû. Yanî Hîlal Ehmer tenê hat el cem me. Li gundewarê Helebê şer her ku diçe berfirehtir dibe. Efrîn jî wekû beşekî ji vê parêzgeha Sûriyê dikeve ber êrîşan û piraniya wan êrîşan ku bi ser vê devera Rojavayê Kurdistanê de têne kirin ji aliyê Cebhet-ul Nusra û Tevgera Ehrar Şam ya Îslamî ye. Qezîfê ewlê hat min qiçikek kom kirin berî deqokê keskê min û jinkê min vir xew kiribûn. Min çû rokirin em ketin bin dereca û me dî toz û kulxon robû. Hemdullah can sax em tişt nebûn hemdullah. Em tişt nebûn. Tenê. Inşallah qedê xwe wekî dibê belê xwe bibînin. Efrîn, cihê xêr û bêrê, navenda zeytûnan, çavkaniya kulîlkan, niha di bin agirê şerê li Sûriya de maye. Lê dîsan jî jiyan didome. Efrîn pêşwaziyê li xelkê deverên din yên Sûriyê dike. Ku ji ber şer û pevçûnan direvin. Konî şezayê wan. Zimanhalê xelkê Efrînê jî dibêje, her çawa be, jiyana li ser erdê bav û kalan rûmeta mirovan diparêze.